گل و کۆڤان و کەسەران ڕەنگێ پیراتیێ دامن مرن مزگینیە بێتن ساخیە ئەڤرۆ مرنا من گولێن بەهارە ژێ من هلوەریان بەری vebin بلبلê باغê dilkera neşêt bixwînit gul nebin gavên midûr di avêtin evro di qeyda de bendin birînan ez vegivaştim niza birînên min çendin 29 sal min buwartin ev çoma di sihê da şê xêrê min neçinî ji jîna ku nihotê da ne saxim bêjim ez saxim ne mirîma ne bin axim سپاس مامۆستا بۆ تا بۆ خێراتن سەرچاوان زۆر سپاس بۆ تا بمەدە بۆ دیارگەران ئیسماعیل تەها شاهین بێژین کە خەلکێکی دەیە چەند ساڵە دووکاری نوویسینێ دەکەی ساڵە 1957 ئەزی سەر دنیای کەتیم هەر لە گوندی خۆپای گەڤن من خواندنا خۆیان سەرەتایی ژەلوێرێ خواندی پشت ڕێیا بەریت گوتنی متەوەستا بەریگوتیا ناڤنجی مل سێمێلیا خواندی و ئامادەی ژل دهۆکی و زانکۆژ مل سلێمانی ئاخناستی دماینە مامۆستا نوکە ڕەوشانەویسینێ دەڤەرێن بۆ دینان ئانژی بژین هەرێمە کوردستانێ گشتی ڕەوشانەویسینێ و نویسەرات و چاوات بینی ئەvê تەکنەلۆژیانۆکە دەرکەتێ چەند خواندەڤان کێم کرینە بۆ خواندنا پەرتوکێ بارابتر vîgavê xelk etişên bijmeta berê xweta sosyal medyayê pitir evê dî kitêbê naket xwendewarê kitêbê gelekê kêm bûyî eger tu biçiya va kitêbxana hemiya jî tu bigerî tu bêjî tu rojî de çend kitêba firoşî ihtimala bişte te bi zora kitêbekî du kitêba hinde jara 20 roja ji kitêbek nayete firotin yani xwendevanê kitêbê gelekê kêm bûyî berê da bijin salet heştaya da ku dest bi nivîsînê kirî yani bijin cudahiyek hebû nivîsîna wî serdemê û digel nûke da du wek ku nivîserek li wî serdemê da te çawa nivîsînê xwe çêt kirin خودê linik min nivîsînayê wextî gelek yep tamtir bû şavê gavî ana ihtimala heyî 20 kes dê diyar bin ku nivîskarin bes wekî peqpeqoşkêt nîsanê na عمري جيوا gelekî kurt te gele namînin nivîsînê digavî ji bara pitir mûreka siyasiya pêve yê tingê wî wextî na pitir mûreka neteweyî pêve bû ya milletîniyê pêve bû boş henga henê te bûme da bo diyarkirin ser çi tiştiye behsê çi ev ferhengeka zimaniya meydaniya yani ew zimanaya yê xelk pêt axivit tomar û qeyda zimanê xelkî ya ne zimanê sosyal medyaya ne zimanê rojname û govarana çünkü gelek tiştî zimanê sosyal medyayê de yê govar û rojnameya de tête gotin xelk nabêjit eva qeyda zimanê xelkî ye yani ev kitêba min evê dîkin mifaçim mifacê nedîtiya pitir kitêbxane mifajê dibînin belê destxweş bîtan spas mamosta bo vê derfetê belê temaşevanan wek me de diyarkirin em li mêhvandariya Zolbares nivîser û vekoler İsmail Taha Şahîn bûn ku êk ji xemxorên zimanê Kurdiyê li devera behdînan